Ref'et Dabir, Ev zelamê 51 salî yê Misrî ye. Viyaneke mezin bo şivaniya pes heye. Li sala 1983 jiyê wî 13 sal bûn. Yek bira ji wî mezintir hebû. Bê razîbûna wî 300 serên pezê mîrasî firot bûn. Jê ber hindê ji hingê ve zîz bûye û nevegeriyaye wî welatî. Li salên heştêyan beşek ji xelkê Misir li Iraqê bi dîv kar de digeriyan, ew jî yek ji wan bû. Sê salên destpêkê li Diyala şivanê cotkarekî bû, paşî bi heman pêşe pênc salan li deşta Neynewa bû. Ev e mawê sîh sala ye li qeza Sêmêl dijî. زعلت اخويا باع الغنمي اقول له يابا انت. Birayê min kir ku ez pez bifiroşim. Min jê re got, Bira, bila em bi hev re bin. Ez ê li gel pez biçim û şivantiyê bikim. Lê got na. Jina birayê min got divê pez bifiroşin. Min got ez ê biçim Iraqê. باع الغنم قلت انا رايح العراق. Wî heşt zarok hene. Ew bi zarok ve xweda nasnameyên Iraqî ne. Hevjîna wî Tirkomana Musil e. Çîroka dirozbûna peywendiya wan ya hevjînî bo berî 19 salan vedigerî. Ku bi rêka kesekî xwedan pez bû, Ref'et li dev kar dikir. Şeyma cîrana wan bû, ji babê wê bo Ref'et xwestibû. Mala me Reşîdiyê bî. Xwazgînî bû min hatin. Babê min got kiça min ev e malekî bo te hatiye, zilamekî Misrî ye. Tişî pêkî min got e bila babo min qebîl e û subhanallah xîlalî subûekê de ez înam zax û hema şîrnahî û tiş û dahwata me kirin û Xwedê hez. Salek berî hatina wî ji Misir bo Iraq, daybabên wî wexer kiribûn. Firotina pez layê birayê wî ve take hokarê qutbûna peywendiya wî ye digel malbata wî. Ji ber vê çendê nexwestiye bibînît ne jî peywendiyê pê biket, lê derencamê dûrkeftinê dilnazik bûye. Li sala 1991ê bi rêka cotkarekê dîsan derfeta şivaniyê li Kurdistanê bû peyda bibû. Ji hingê ve li deşta Silêvaneyan li komelgeha Kêlikê li qeza Sêmêl maye. Ref'et tûşî xwînberbûna mêşkî bûye. Sê sal e şiyanên xwedankirina pez û bizin nemane. Ji zaroyên wî tenê Îbrahîm yê 16 salî bûye şûnkeftiyên pêşeya wî. Bavê min Xwedê hema gele hez pazî dikir. Her biçîkatî ve ji got em paz û paz û paz. Ema min jî her şûlin bî paz şev roj ez nav pazî de. Min jî gele hez pazî kir. Rasta pazê me ne gelek e jî. Bes hema paz kete dilê min de û ez gele hez pazî dikim. Li ser firotina pazî, Ref'et destberdarî malbata xwe bû lê destberdarî xwedankirina pazî nebû. Ji ber ku 38 sal e bi berdewam pazê xelkê Başûrê Kurdistan û Iraqê bi xwedan diket beramber bihakê. Dema ku şiya nemayîn û nexweş keftî, êdî heker çend pazekê kêm jî di gova wî de mabin tenê bo hindê ye sebr û hedara wî pê bihên. Firotina pez wekû birînekê hêşta di nav dilê wî de maye. Li vir dil bi Kurdistanê xweş e. Ji ber xêzan û zaroyên wî hatine dinyayê bi zimanê kurdî diaxivin û dixwînin. Lê ew fêrî zimanê kurdî nebûwe. Ref'et bo hindê vedigerînît. Pitirya demê wî bi roj li Aqarî derbas dibû û dema vegerê jî xwedanên pez bi zimanê erebî digel diaxiftin. Bila di gundî de mihebeta wî di gund hemûyî de ye. Kurdkî hur e. Kurdkî yanî kurdkî weke weke çi kurdê heyî. Dilsozê Kurda be ew jî welê. Ref'et Dabir, xelkê gundê Ebo Teşt li bajêrê Gîne ye li Mîsir. Yusuf Musa Rûdaw, Qeza Sêmêl.